Di civata dawî de di navbeyna me û emna Sûrî de di hindir wê mehkema Şamê de demê ku ji me xwestin ku gerek em gilhê wan her sê şexsiyetên ku li ser tilfizyonê derketin min û Şêx Murad me refid kir û me got em kaxetên ku di destê me de ne, dokumentên ku di destê me de ne em gilhê xwe feqet li Mahir El Esed dikin kurê Birayê Beşar El Esed hinganê yanî tê bîra min yanî gote min got tu dînî tu ne li hêşiyê xwe yî ez zêdeyî got va her sê kesa tu gileh bikê rê vekiriye zêdeyî wê ne rê ji wer nevekiriye. Kaxezên got destê me de yan jî em bêjin dokumentên got destê me de bebîs û delîlên got destê me de ne heme girêdayî bi Mahir El Esed ve ne yanî ew Em bêjin ew dabitê ku telefona me yan jî diktorê ku di meşva Tişrîna Eskerî de bû ku telefona mamê min Şêx Ebdilqadir kir Xwedê Teala rehmê lê bike û da xuyakirin ku wez'ê Şêx bi çi rengî bû li meşva Tişrîn li Eskerî û bi kîjan grûpê ve hatibû girêdan. Ew dubatên ku yanî li met'emeke ji wan meta'imê Rebwê şevbêrka xwe diborîn û serxweş bûn û babeta we axiftina wana Li ser mesela şêx bû, ew genc û xortê me yî kurdî ê ku di met'emê de îş dikirin, yanî ew axiftinê ku ji me re anîn, em dizanin ku bavê me li kûjan hepsê hatibû yanî girtin, ew kesên ku di hepsê de bûn bavê me re ji me re dane xuyakirin, yanî.